بەڵێ ساڵە هاتینە دواین بڕگەی بەرنامەکەمان کە هەم دیسان باز باسی وەرزش و یاریەکانی تۆپی پێی و ئەنجامەکانە کە دڵنیام گوێگرێک و زیاترین هۆگری هەیە ئەو بەشە. ڕاستە بەفرا و نها ژی هەڤکارê me Sîrwan tiştên dawî ji me re dibêje. Sîrwan dem baş em ji coş û kelecana Hezkiriyên tîma Emerîkayê dest pê bikin, te çi di vê derbarê de heye? Gelek spas Salih û Befra û bi rastî jî yanî tiştekî gelekî balkêş bû ku do tenê ji dervey stûdyoyê Dengê Emerîka te dikarî û bi hezaran welatiyê Emerîkî alîgirên tîma Emerîkî bibîne ku çawa bi coş û heyecan li ber temaşekirina temaşekirineke balkêş dikirin dema ku Emerîka 2-0 zora tîma Bosna û Hersek bir. Salih bi rastî Yanî heyecanek ku belkî heta niha min qet nedîtiye di vê cama cîhanî de. Bew germa zore ji Sîrwan ka sed û nazanim çendî Fahrenheit bû, gelek germ bû belam لەگەڵ ئەوەشا یا بەڵام لەگەڵ ئەوەشا خەڵک بە ڕێژەیەکی زۆر بە خۆشییەوە هاتنە دەرێ بۆ هاندانی تیمەکەیان. ڕاستی ژی ولۆ ژبەر بۆ هێدی هێدی ژی فەتبۆل فەتبۆلا جیهانی یانی لە ئەمریکا هێدی هێدی یانی ناودارتر دبە و bi taybet ku Amerîka gihiştiye vê qonaxa pêşketî ev jî bêtir xelkê han didin bi rastî ku werin pêş vê yariya han. Sîrwan ez bawer im wê te mîvanek jî hebe her hal wê behsa ewê bikê ez bawer im yanî yariya bê ya Amerîka wê gel Belçîka bê ku hinek hêviya hinekan li vê derê heye ku ew karibin di wê qonaxê de jî yanî Belçîka jî têk bibin. 100% hêviya me jî ew e ku Amerîka zora Belçîka bibe û niha mêvanekî me ji Belçîka heye Salih û Befra û birêz Dana Kerîm nav bijîwanê navnetewî yê futbolê ku him li Belçîka dijî û him jî alîgirê tîma Belçîka ye. Kek Dana carek din tu bi xêr hatî vê bernamê. Bibûre Kawa Hevkarê me Kawa Hiso bi me re ye ji Holenda. Diyar e hinek pirsgirêk hingî carna ez Kawa tînim carna kek Dana tînim ev pirsgirêk carna derdikevin bira wan şaş dibim. Kawa bi her hal ez ê behsa Belcîka û Amerîka ji te bikim. Gelo te ew gêma Amerîka û Bosna çawa dît yekê û piştî wê bi kurtiyê me behsa ya Senîgal û Belcîka bikin û dûrê me werin ser ya Amerîka. Tu bi xêr hatî carek din. Xêr xweş bî. Bi rastî tîma Amerîkî heta nûka tîmek xwe pişan dide, xwe bi quwet pişan dide di nav di nav kesê xwe de ne. Ew heyecana ku ku xelkê piştgirî ji wan dikin, heyecanek bi rastî cara yekemîn ez dibînim kesên Amerîka wisa bi heyecanek mezin dû futbolê dikevin. Bi rastî kêfa min gelek ew hat ez bînim ew jî pêş wekû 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 demê ku bêtin ew destpêkek ji bo topê pê Amerîkî bêtir pêş keve. Tîma Amerîkî tîmek bi quwet e, bi hêz e, dizanin gava xwe gor gava xwe nîgê xwe bavêjin. Tîmekî muderibekî gelek bi quwet e, bi tecrîbeyekî baş li devî heye. Dizanin çawa ew quweta yarîzanê xwe derbixîne. Baş e Kawa em behsa Belcîka bikin û tîma Belcîka jî bi rastî yanî karîbû di xulekên dawî de him vegere yek bi yek û dûr jî du bi du û dûr jî di di yanî em bêjin çirka dawî de bi rastî bi ser ket. Yanî ez her gav vê yekê heta do jî min ji mêvanê xwe pirsî û û ez ji te jî dipirsim belkî min berê jî min ji te pirsîbû Kawa Çi ye di vê di vê qehremaniya han di vê cama cîhanî ya îsal de di xulek û saniyê dawî de gelek gol hatine. Sedema vê yekê çi ye? Bi rastî ez karim bêjim ew ew tîmê ku tecrîbeya wan bêtir hene, ew yarîzanê di nav lîskê de ku tecrîbeya wan mezin in, zanin heta deqê dawî jî şansê wan heye gol bikin. Heta deqê 82 83 jî 2-0 bo Senegal bû. Ew tîma Belcîkî, ew yarîzanên nav tîma Belcîkî di tecrîbeya wan gelek mezin in li Ewropa de, di tecrîbeyê di alemî tecrîbeya wan pir in. Ew zanin zanin bê çi deqa golekê bikin şansê wan golê duwemê jî heye. Bi rastî jî Senîgal jî derfet da wan ku ku bikin tuadil û dîşa jî ku serkevin. Tecrîbe Senîgal yarîzanê wan ne gelek temen in. Temenî bilind in. Giş genc in yanî. Tecrübeyê wan ne gelek mezin in. Ji ber wê yekê serket. Bas ji kawa em behsa yariyên îro bikin. Îro Spanya û Austria piştî çend xuleka dilîzin. Bi kurtî behsa wê bike. Şansê Spanya çi ne û yê Austria jî? Şansê Îspanya bilindtir in wekû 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 tîmek tektîkî, tîmek bihêz, tîmek fîzîkî şansê tecrîbeyê bêtir e. Wek ez dibînim şansê Îspanya bêtir e. Şansê Swêsra heger heger bigihîne teadulê heger bigihîne penaltiya wan e. Baş e em werin ser ya piştî wê ji xwe ji xwe îro sê gêm hene kawa piştî wê jî Portugal û Kroatya dilîze bi rastî wê balkêş be ku Luka Modric û Ronaldo Cristiano Ronaldo derkevin pêş hev gelek dibêjin belkî ev cama wanî a her du lîstikvana cama wanî dawî ye cama cîhanê ya dawî ye tu çawa li wê yariyê dinarî? Yariyek gelek bi quwet e ez dibînim heta nûka îhtîmal ew bi quwettirîn yarî be di vê qonaxê heta nûka. Şansê tîma Birtoxalî bêtir e wekû yarîzan wekû tîmekî serkî. Ez ez bawer im ku tîma Birtoxalî bi ser keve. Baş e, ji xwe di dawiya rozê de jî wê li cem we bûbe înî ê me li cem e hîn wê pêncşem bi kawa Swîsra û Cezayir dilîzin û ji bo her du tîma jî guhiştina vê qonaxê bi xwe serkeftineke mezin e. Lê yek ji wan wê her qonaxa şazdan dî, şazdan jî wê serkeftinek mezin dibe. Ew nirxandina te ji bo wê yariyê çi ye? Bi rastî dilê min dibêjit Cezayir Bes tîma Swêsrî bawerim bêtir bi ser keve. Ji ber ku tecrîbeyê wê wek yarîzanê hemî li Ewropa yarîzan dikin. Tecrîbeyê bêtir bawer çekî zehmet bo Cezayir bi ser keve. Şansê Swêsra bêtir e. Kawa em cîr em carek din vegerin ser Amerîka bi rastî ji ber ku em dengê Amerîka ne jî. Yanî Heya ku dekê Amerîka dibîne şansê wê li hember Belcîka te behsa wê yekê kir lê tu dibîne Amerîka wê yanî tê wê surprîzek mezin be heger Amerîka gihişt qonaxa fînalê. Bi rastî surprîzek mezin be ji ber ku ew tîmê bi quwet derbîne mesela Belcîka ku derbîne dîfre îhtîmalê gel Fransa bêt ya gel Portugal bêt yanî Heta bige wê qonaxê ew tiştekî gelek baş kiriye. Tîmekî nû dest pê dike. Yanî em ê futbola Amerîkî nû dest pê dike. Nû îhtîmamek mezin dide futbolê. Ew yarîzanê mezin anîn lîga xwe. Ji ber wê yekê ez bawer im tîmê Amerîkî salên bêtin wê baştir be û îhtîmalê şansê wê bêtir be bige qonaxê dawd. Bi taybet kawa li Amerîka niha şirovekar û kesên ku behsa futbolê dikin behsa wê yekê dikin dibêje bi xêra vê cama cîhanî û bi xêra serkeftina tîma Amerîkî werzişa futbolê, futbola cîhanî ne ya Amerîkî, li Amerîka hîn bêtir dibe wekû werzişeke gelêrî beramber bi futbola Amerîkî ji ber lo balkêş e ku ev encam wê bi awayekî erênî bandorê li ser gelêriya vê werzîşê li Amerîka bikin bi rastî. Ez jî ez jî ez jî ez jî wisa dibêjim. Bi rastî ew ew cama cîhanê ku li Amerîka çêbû destpêkek mezin ji bo futbola Amerîkî ku ku biçin ew tîmê wan biçe tîmê wek tîmê serekî bi quwet bibin. Belê cara dawî ku not û çara dikawa gava ku cama cîhanê li vir çêbû berî wê berî not û çara Lîga Amerîka nebû, Lîga Profesyonal a Amerîka nebû. Lê ji wê çaxê heya niha kawa yanî ez ji te re bêjim pêşketinek berçav min bi xwe ez şahidê wê yekê bûm. Ku çawa ji ne tiştekî tîmek yanî em bêjin lîgek hate damezrandin ku tê de kesên wekû Beckham, wekû Ibrahimovic û paşê wekû Messi û Suarez û kesên din hatinê. Eva jî ji wan re tê hejmartin ku karîbûn di demeke gelekî kurt de vê vê yekê bikin. Ew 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 plana ku dahate danîn ji ji Îtîhada Amerîkî bi rastî planek gelek mezin bû. Ew yarîyanên mezin hînan lîga xwe berê kes kes nizanîbû lîga wan heye yan Nûka ew yarîzanê mezin hemî divên herin Lîga Amerîkî. Heta dawa bikin mesela yarîzanê ne gelekî bi temen bi jî hez dikin ku biçin Lîga Amerîkî. Ew dilî gelek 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 spas Kawa wexta me li vê dekê bi dawî spas bo van têbînî û şiroveyên te Kawa Hiso golparêzê berê yê tîma Sûriyê tu me re bû ji Holenda. Salih û Befrav ez carek din vegerim cem we. Gelek spas, spas ji bo mîvanê te jî bi rastî Sîrwan yanî belkî gelek Temaşevan jî vê yekê kêm zanibin ku Amerîka yanî asta wan lawaz e ne ji ber ku yanî nizanin, ji ber ku xemsariyek li vê derê heye hebû di derbarê futbola ku dinya nas dike. Amerîkî li vê derê bêhtir yariyên wan ên taybet hene ya sêyem e belkî. Lê xuyayê Salih û Befra û xuyayê niha ew yek hêdî hêdî tê guhertin wek ku Kawa jî got rola vê cama cîhanê jî bi awayekî pozîtîf wê li ser wê yekê hebe. Rast.